Du gund vir hene jê re dibêjin piling. Wala nave piling me bi xwe nedît çi nav lê bû. Divê heywanat le tê de hebûne. Piling mal mal tê tune bûne. Mala xwe hebû, palasa xwe hebû, nemazixa xwe hebû, çiwalê xwe hebûn. Berê heya çiwala bê me dida qîza. Erêkî midûrî ne. Em pîj dikin, î pîj hene. Yan pîj dikin jî. Çawa hene? Ma binê vir de hene. Her sal genim me cê bîstan e. Erê. Îsal? Îsal. No her sal diçîn. Kunciya zebeşa. Zikê me dibine şûpê hev. Şûpê hev erê. Çavê xwe xweş dikin. Erê. Temaşvanê me ezîz, hûn ku derê bin, silav û hermet ji bo we. Ax welat gund bi gund digere, bajar bi bajar. Vê carê jî em ê bi hev re gundekî ji herêma Kobanê nas bikin. Du gund vir hene, jê re dibêjin Piling. Em ê gundê Pilinga Mezin nas bikin. Gelo ev nav ji ku ve hatiye? Yanî em bêjin gelo li vir piling hebûn ji ber wê ya jî bi navê însana hebû. Em ê bi hev re nas bikin çêroka piling çi ye. Binêrin kê gund ava kirî, çi eşîrê ne, çi çanda vê gundî heye, taybetmendiya vê gundî heye. Em ê bi hev re nas bikin. Dê kerem bikin em bi hev re gundê piling nas bikin. Temaşvanên me, em li gundê Pilinga Mezin ne. Em derbasî malekî bûne cem yadê Zelûxa. Me pala dikir, em diçûne bêrê, dihat me tevn dikirin, zarî xwedî dikirin. Ezabê berey pir bû. Bes ezabê jinan hat tune. Ber, berê niha xweştir bû? Niha, niha yê xweş e. Berê xweş bû lê niha? Berê xweş bû. Berê. Tem û devê me hebû. Me xwe spor Îsa dikir. çiqa kar bike wexta pê xweş dibe. Ha, me xweş dikir. Erê. Wê çaxê bes niha erê rast xweş bî bes tem û devê me re tune. He. Erê. Te bûka gund e lê tu ji gund e? Ez ji gund im va gunda jî giyê min e. Ê te ye? Erê. Kesê xerîb tune. Giyê birayê min û kurê birayê min e. Erê elhemdullah. Avanan in. Wekî din kesê xerîb tê de tune. Û ez jî qîza gund im, bûka gund im. Tu çend salî ye? Wele emrê me 80 wanî heye. Înşallah temenekî dirêj bê. Na, vê mebêj. Çima? Bê Xwedê te neke ber piya bes e. Kur qîzê me re nema bira merî nekevî ber piyan. Înşallah temenekî dirêj û siheta xweş bê. Xwedê te neke ber piya. Aha va, neke erê vê neke ber piya erê. Çend zarokê te hene? Wela heft qîz û pênc kure me ne. Di du dest wefat bûn. Rehma Xwedê li wan bê. Rehma li bav û diyê te be, sisê min jî sax in. Elhamdulillah. Zewicî ne? Her sê jî zewicî ne. Ava yek bo herd pîrê xwe ne, yekî min jî li bakurî gund e. E. Û hewa sisê me hene. Erê. Û keçekî zewicî ne? Keçikê min jî yeke tenê mayî ye. Yekê tenê? Şeş zewiciyana yek maye. Erê. De înşallah qîbet di wê bê jî. Amîn amîn o me te hagî bê. Sabê. Ev çi bûne? Navê van çi ne ka ez ji me re we. Vana lola pê meşkan in. Erê. Me berê meşk me meşk ew dikirin û va jî qoçê va tevnan me tevn pê dikirin. Erê. Me rûn meş dikirin eyar me eyarî dewîr me pak dikir şê dikir şeb û henaf tol dikir me pê dikila. Wê çaxê xedade tune bûn. Kemer baba jî tu ji gund e? Walla ez ji Burêz im. Burêz? Erê. Tu çend sal te li vê gundî ye? Walla 32 sal. 32 sal. Erê. Zarokî te jî hene? Erê. Xwedê bêle. Çar kurek û çar qîzik. Yekî min şehîd ket. Rehma Xwedê li wan be şehîd namirin. Sax bê. Û yekî onê jî şehîd ket. Ê şehîdê wî holî bû. He. Ey gerîla. Erê. Û me bi vî gundî re guhêrî. Mala me Burîz bû, me vî gundî re guhêrî. Erê. 12 sala ez nêv xwesiyê xwe de mam. Erê, 12 sal. Erê. O nonê tiriyê me dikire, ewna diçûne çolê, min jî karê malê dikir. Erê, erê. Te dî ê mezin tim ew diwestin, ew kar dikin. Erê, perê çûk jî dixwe. Erê wala. Te jî tevin çê nedikir? Wala min vana çê dikirin. Te çê dikirin? Vana pî ve nizanbû min. Bes min va çê dikirin. Erê. Erê. Binê çiqa xweş çê kirine ne? Rastî jî tiştê bi destê me re xweştir e. Ne? Tiştê bi destê me re xwe. Berê ser li kuza çê dikirin ew ne? Kawer can. Ser kuza. Berê ser li kuza çê dikirin ji bo televîzyona çê dikirin. Erê erê ser televîzyona çê dikirin manê ew mosa çê dikirin tentel dikirin ew tentel bû. Erê. Niha kes tew tentel mentela guh xwe re nake. Nake? Na. Kes pir guh nade tentela. Ne tevna ne teşiya. A niha bes li mal jin rûniştine û terziyê dişixulîne û rûniştine xizmeta xwe û zarê xwe dikin. Erê. Zeman tê Tema gewrîn. teşî gî hazir derket. Gî teştê çeleng derket. A niha zemana we de we naxwend. Na. Ê niha giştî dixwînin. Keçikê niha jî gî dixwîne. Qîzik û xort gî dixwîne. Bûne tuxtor. Erê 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 zorê wanî cîwaza destana. Bî cîwaz kes ma. Ê bînê pîrê me pê em pê nizanim. Ez xwe pê nizanim. Ê me cîwazê min tune. Pirskê ji te bikim na ev çend sal cem te ye? Wela va ade dorî 25 sal ne ba. Ev jî 25 sal. Erê. Dema keçik ne hebû. Erê keçik tune keçik nizanim tev nizanim. Dema tu hatî. Ez vayî pê vedişêrim wan dikim vedişêrim. Tu vedişêrî. Erê. Ji bo kes nebe. Na kes nebe rû ew ê bînê we tên wanî pirs dikin ji me manê derdixînin. Na di gunda kes xerî te heye? Na. Kes tune? Berê kê çê dikir di gunda? Wala gund gî çê dikir berê ê pîrê ê pîrê xwe hebûn gî çê dikirin. Kî bû mesela dayika te bû, jinê gund bû kî bû? Ji dixwasiya min jî çê dikir, zeyê min jî çê dikirin, jinê tî min jî çê dikirin. Navê wan çi bû? Wala navê wan Zel hebû, Olî hebû, Edo hebû, her her Mexûle hebû, ew hebû, Xoz hebû, gî hebûn. He. Gişkî hebûn. Ew sax in ne wefat bû? Wela gî wefat kir. Nêve berdîla min xez bû, mir xez mir. Berdîla min bû mir. Rehma Xwedê li wan bê. Rehma bavî diyê te bê. Erê. Yanî hebûn berê gî hebûn. Erê. Gundê gundê we jî xweş e? Gundê me jî xweş e elhemdulillah. Tu cara ji gund derneketî ne? No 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 no. Gund xweş e. Erê. Difertilim ê min in. He. Gî zarokê te ne û mirovê te ne Erê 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 gî yek birê min in û ê tî min in û ê min in. Te kuja mala û mala te ye. Aha. Nêvrê ji te re dîdinin hewa. Erê erê nêvre jî cilo jî dikin ji xwe re li wê derê rûdinim heyê vorê jî yanî bi kêfê xwe me. Hevalê te kî bûn berê? Dema tu keçik di vê gundî de hevalê te kî bû? Wela hevalê min û berdîla min bû, cinê tê min bûn. Yanî gî be hevalê min hebûn. Ê wana gî wefat kirî. Rehma Xwedê li wan be. Rehma li ba wî bê. Ez niha tenê mame. Ez û pîrekê mane. Çi navê pîrê? Meqbûlê ye, li vê cîrê ye, ew jî pîr e. Silafê me ji bo yadê Meqbûle destê wê maç dikim. Û yê jineke tî min jî hebû berê ew jî bî hevalê min bû niha malê xwe di diya bara Kobanê kiriye. Li Kobanê ne. Û ez tenê niha di vir de mame. Bûkê te li cem te ne? Erê bûkê min e. Yanî ez yanî erê ez e pîr im. Yanî talê min re dên kes tune. Yanî va bûkê min in hene. Wekî nêdîn kes tune. Talê min re tune ne. De baş yadê gelek spasiya te dikim. Seheta te xweş. Xwedê rehetê te be. Xwedê bizarê bîna we re be. Xwedê ji we razî be. Saxbê. Ez jî we silav dikim, apo silav dikim, ê zindiyana, ê hefsê binê zindiyana giya silav dikim. Erê wela silavê me ji bo giştan. Temaşevanê min ezîz, em li gundê Piling digerin, lê em derbasî vê carê nav zeviya bûm. Li vir jî malbetek heye bi hev re kar dikin, hevjînê hev ne, zarokê wan e, bi hev re kar dikin, lê niha dema kunciya ye. Rastî jî dîmenekî gelekî ciwan me ji dûr de dî, me xwest em derbasî ba wan silav kir wan jî bike. Apê Fêsel û ya dê Bedîa. Bedîa. Ne? Erê. Wîn çawa ne baş ne? Elhamdulillah Xwedê ji we razî be. Sax bê. Wîn hevjînê hev ne? Erê. Wîn merî hev ne? Merî hev in, qîzê ap û Qîza- lawê apê hev in. Keça apê te? Eywa. Wîn çend sal zewicîne? 22 sal, 3 sal. 22 sal, 3 sal. Hmm. Zarokê we jî hene? Zarokê Ew me jî zarokê we ne? Erê. Çend zarok we hene? Heft in. Xwedê bêlê. Xwedê bêre. Sax be. Li vir em bêjin zeviyê we li vir hene. Wîn hatine kar dikin. Kar dikin erê. Erê. Zeviyê we Erê. Ne erdê we ye? Erd na ye. Me ê xelkê em tê dişixulin. Ê xelkê? Erê. Ema we çandî? Me çandî. He. Yani dibêjin kirê cara dibê çi çi jer Felahê sedî si. He. Yani em bêjin cutariyê dikin. Erê tabî xwe be sedî si. Ê me. Wekî din ê kê ye? Ê xwedî erd e. Kî ye? Yekî şavî gundê Şamê. Ha ji Şamê. Bes ama ev Va erdayê Şamê. Ha ev ev erdê gundê yani bi ser gund ve. Erê erdê Şamê. Navê xwe çi ye? Navê xwe Hisan e. Hisan. Ne. Baş e. Yani em bêjin niha karê we heye dikin. Erê. Usul Müslüman we çawa? Hîne Walla elhamdulillah baş e em dê belkî nizamîn me Hîne tişt. ne we nefirotî? Na. He. Em Ama pala ava we hebû we Ava wî heye erê. Ne. Yani bêjin çandinê re baş e erdê we vir? Rind e erê. Ne. Av hebe rind e. He. Wî her sal çi diçîne em Her bêjin? sal genim me ce bîstan e. Erê. Erê. Îsal Îsal- we tenê kuncî çand. Na her sal diçîn. Wî her sal kuncî Kunciya diçîne. zebeşa, îsota. Yani em bêjin mûsimi xelas bû derin mûsimi. Erê. Ana piştî mûsima em bêjin İde genim. dûra ne genim. Genim. Û dû genim ra Genim ra pîvaza çînin, genim o çînin hesab. tim li vê erdî da. Erê. Na na erdo geyr dik. Ha, erdekî dî jî heye. Erê pir. Min got belkî ev erd tenê ye. Na erda pir. Nava ma kunciyê zebeş derî hane. Erê. Zebeşî wî hane. Îsot û bacan derî hane. Ew zebeş ê dendikan e. Ê dendikan. Talek wî jê re dibêjin. Talek. Hinek Î vê talek dendikan hinek vê e. Î zebeş. talek. He? Î dendikan e. He. Karê wer gund baş e? Elhamdulillah. Ê baş e inşallah tim baş e. Ka ez werim ba te jî. Te jî pismamê xwe birî? Erê, pismamê xwe birî, erê. Ka ciyê beri bisek, he? Erê, kê ma çiv kê tu ma dibî bandî hevdî ye. Pismamê xwe xwestî, erê. We ji hev hez kir? Wala elhamdulillah me ji hev hez kir. Kê ji kê hez kir berî gel? Wala mêrik ji min hez kir. Mêrik ji te hez kir? Erê. Çi ji te re got dest pê kir? Wala kê ji min re çi bêje, ma ez kê te re çi bêjim. Wala min hez kir û min leş û qîz û hopê xwe xwest, ma ez kê çi bikim? Erê. Ama berê dixwastin û roja din jî dawa te kirin ama. Ne? Erê, erê, ew jî wer. Çend roja ber xwe da ew e? Wala çend roja? Sala bû. Sê sala bû. Sê sal we ji hev hez dikir? Erê. Dizi bû? Dizî bû lê ma kura weş kere bû. Dar şûrê bû. Ew wargonî dikir. Te dî stranê gel bê Şivan Perwer dibêje lê dot mam lê dot mam lê dot. Ser nedigot? Nalo gotina xwe li kêrê bû. Tama dewra berê fedî hebû. Îhtîram hebû ew hebû ma got dewro. Îsa fedî dikir. Erê lê. Bes wê demê xweş bû ne? Ê çi zoma xweş ka xweş bû damoyê xweş. Rê çend car ber derî ber diçû dat. Wala tew ber derî me re naçû na. Newîrî. Newîrî. Newîrî ber derî me re erê werê erê. Hema berê ew hebû tiştekî. Niha erê. Hurmet hebû. Erê rast e. Niha heriyê ye. Erê. Na îsa serbest e, azad e. Wê demê de îsa ne azad bû. Ne azad el Yani keçik dizewicî nirîna xwe tune bû. No. Ne? Ana nirîna keçikê heye. Ho no no keçikê no pir e ma bîne berê. Baştir bû yani. Însan pêş ketî baş bûye. Erê. Tu jî kar dikî? Wala kar dikim, karê malê dikim, nêvrê dikim, şîvê dikim, dawî dimişim. Tu karê malê jî dikî û tu tê nav erda jî kar dikî. Têm zorê re jî yardım dikim. Erê. Erê wala. Çend lawik çend keçik in? Wala sê lawik in, çor keçik in. Çar keçik in, sê lawik in. Sê lawik in. Xwedê bêlê. Xwedê bê wer. Te zewicandine ne giştî Wala hîn gişûnê ne. Xwendine wan? Xwendinê ne. Ê baş e. Însan bixwîne baş e, xwendin baş e. Ya ke elhamdulillah qîskakê qedandî di di dona camê. Ha, Zanîngeha Rojava. Erê. A Kobanê. Erê a Kobanê. Çiqa xweş e. Walla xweş e. Wanek Rastî jî dema dibînim. Dibêje zarokê me bi zimanê xwe dixwîn ya bi çîne zanîngehê xwendine ez gelekî kêfxweş dibim. Yani hesretek bû ji me re hesretek bû. Ey rast e. Xewnek bû. Ma xwe nexwendî em dî bira zarê me bixwînin. Hesret me re mayê wela em. Dijminê me nedihişt em bixwînin jî. Ey rast e dijmin nehişt me tek dî. Erê zimanekî din bû tirkî û erebî zimanê me jî tune bû. Ana em dinêrin di rojavayê Kurdistanê de hemî dibistan bi zimanê me çêbûne. Zimanê me dixwîne. Erê erê wela. We çend roj berxwe daye? Em bêje wek dest bi kar kiriye. Wela em îro di rûna ketinî kî. Ev di rûne? Erê em îro di rûna ketinî kî. Kesk bû. Erê. Me got bira dorxe bibe. Em zorî mektebê hîn tên tênî kî. Yani dixwînin jî û tên bi we re ji kar dikin. Erê dixwînin û tên me re kora jî dikin. Kijan dixwînî ji wan? Wela va her di dixwîne vayan jî bê mamoste ye. Ha mamoste. Erê Ka were were. Qeytêna gav dîn cem mamoste. Ka were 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 mamoste. Ka were were were. Vî şeklî mazra çi şeklê şexul e. Divê ma em vî şeklî. Kar şeref e. Erê lê kar şeref e wela. Ka mamoste were behsa behsa dibistanê dikin û mamoste me re ne. Dema ew dê keç û xurtê me dibin mamoste diçin zangeh dixwînin. Me re jî kêfxweş dibe. Erê em jî kêfxweş bûn. Berî vê di dibistanê bû zarok xwendin de na. Niha jî li vê derkêm. Qedan hat. Hatim vê derkê. Erê. Saeta we xweş. Xweş ser Xwendina we çawa di gunda? Xweş elhamdulillah. Serhed jî şagirtê me. Serhed jî? Erê lê. Serhed dibû ez naxwînim. Çima nizam? Ê tamam anca vir dare dewîr û balê xwe neliye. He. Kok. Gerek xwendinê bikîne. Erê ma ekî de. Ez dibêjim gerek gorî navê xwe be. Erê, em hero vê dibêjin bes. Serhed navkî Kurdî navê şehîda ye. Erê wala. Ne? Ne? Erê. Hûn çend mamoste li gunda? Em sê ne. Sê. Tu navê te? Nalîn Hemzê. Nalîn ser çava û neydi? Ehla sehla. Yek Neda yek Nisrîn. Ew her du ji gund in. Bûkê gund in. Bûkê gund in? Erê. Çend sal e dibistan di gund de çêbûye? Êşî 2000 de wanî. 2000? 2000 de va dibistana li gund e. Erê ana Bes, Kurdî? Na a Kurdî 2017 wanî ve hate vekir. Erê. Bes çend zarok li gund de dixwînin? Teqrîben 50 55 sal zêde bûn. 55 wanî. Hemî zarokê gund ne? Erê, gê gund in. Ji derva tune ne? Na. Heya refa çend der gund e? Heta refa şeşan ten ceme he piştî ceme ji diqede darine ew e. Îla caxe hinek darine qine. Baş e. Karê we çawa vir? Gunci? Dibînî îdare. Baş e ne? Baş e elhamdulillah. Dema mere kar dike nav xasa taybet nav dê bavê xwe re mere kar dike. Erê walla xweş. Erê baş e. Destê we sax be ez kêfxweş bûm. Sax bî ehle wesehlen. Mala we ava be. Sax bî. Silafê me ji bo te û ji bo hemû mamosteyê di gund jî. Gelek spas ji bo we. Nam rast xurt digihatine ew kera xwe va. Navê te çi ye? Serhad e. Tu dixwînî? Erê. Oo kêf kêfa te ye. Tu sefa çende ye? Şeş. Şeş? Bijî. Tu pê derê ku derê bi kera xwe? Derme bendê dewir. Ku derê? Tu derê ku derê? Vir vir. Derme vî alî. Serhe derê li cexê pezê xwe ye û dixwîne jî ne? Erê. Tu dixwaze tu çi bê? Tu mezin bê. Ew biterkîn me. He? Ew biterkîn me narin tolê. Aho em jeb em lev nehatin. Heh kerê xwe jî çû. Serhed dixwaze bibe şivanê pez, naxwaze bixwîne. Kerê te jî çû. Em herin vir jî cem xalû. Merheba. Çawa ye? Baş im. Navê te bi xêr? Samî ye. Samî? He. Tu cew genim tenê diçînê? Walla ca erdê me hindik in. Di vir de erdê me hindik in. Erê. Min jê teqrîben nîv şimilek min erd kirî ji xwe re. Erê. Birê me înê biçûk heye, kî me yê biçûk heye. Navê xwe çi ye? Navê xwe Araz e. He. Erd dest wî dane. Ê me tewrî çûk e. Erê. Ê em dixwazin tişkî we de wî jî xweşik bibe. De înşallah xweş bibe. Xwişkeke me jî li cem e. He. Silafê me ji bo wan e. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Erd me dana dest wî. Erê. Li vir ava we heye av? Av erê heye. Ê malê heye. Yani ji bo mesela dema wî biçînî der bike? Walla dema me diçand hebû. Fitrakê hebû. Fitrakê van gundan gişî avî bû. Me kuncî jî çand, pemî jî çand, genim jî çand, garis jî çand, her tişt hemû tişt me çand. Bes niha avê me çûn, avê sethê çûn. Bîreke me niha li vê cêrê û yek jî a ew jî xalê min e li vê derkê, li vê bakurê ye û yek jî a xalê min vî alî xerbî ye. Wana tê de av ne niha heye, heye bes kemiya kendik e. Ku cefaf çê dibe salê baran kutirne av hindik e. Seyfî ser nê çandin. Şet wî tê çandin. Em bên genim erê na tê çandin. Bes em me seyfî em bên bîstan e ew pemî erê na ser nê çandin. Çê ku cefaf çê dibe av jî dadikeve. Avê me sethî ne. A wanê ye avê me. Ka me werin cihê te makîne te li ku ye cihê dirûnê? Ev xwendî xwendî ye. Ka dê em bi hev re derbas cem te bin cihê dirûnê. Makîne te jî heye? Ne? Ev zarokê te ye? No vayê kurkê min e. Kurkê navê xwe çi ye? Ê xwe ew e. Kawa ya. Kawa. Navê te? Rojvan. Ya bine çiqas navê Kurdî xweş in. Na zarokê me hemî bi navê Kurdî ne. Kewar. Kewar em bi hev re herin. Cihê te vir e. Heh. A vir. Makîna te jî a feraşê. Ne? Ka bila te re bê? Berê digotin makîna feraşê. Ev kerebe naxwaze, elektrîk naxwaze. Hema bi desta, berê bi desta bi hebû dirivandin. Te dî ew Arê mane wî rûdiniştin. Arê mane wî dikir, arê didirûn arê. Te dî bû, ba te hebû? No, bim bo xelkê, bim bo xelkê hebû. Bim xwe tune bû. Ev makîne çend sal cem te ye? Were 25 sal e bo min e. 25 sal. Ji bo temaşevan bibîne 25 sal li ciba te. Tu ji kê fêr bû? Tu ji kê ho bû? Walla ez xwe winî ho bûm. Me merak kir ho bûm. Te cem xwe? Bo xwe da. Merak kir erê ho bûm ez. Ne min dewrê girt ne kesî nihêrî. Min winî merak kir ez ho bûm. Ka berê xwe na bide kemerê jî. Ev karastan giştî te dirûtine? Erê gî min dirûne. Em pîj dikin î pîj hene. Ya pîj dikin jî. Çawa hene? O binê vir de hene. Bin van de hene me me pîj kirin awanî. Desta çê dikin. Ka. Ka. Em destan çê dikin. Çawa? Em pîj kirî. Ev niha te destê xwe dirûtiye va? Destan çê dikin. Çi xweşik e. Ê kurmancî, kurdî, kobanî. Arê bo jî kobanî kurmancî ne em didirûn bo ê pê dana heflan. Pê dewata. Pê dewata arê. Pê der dewata, newroza. Da newrozan, dewatan. Berê te dî ew jinê berê kofî dixistin serê xwe. Arê kofî dixe şe'r bû, kofî bû, arê gî dina serê xwe. Dîsa niha milet serê xwe, heflan de serê xwe, mesela ewan de serê xwe. Erê, xweş in. Arê. Voj dilê kurim, voj jî me pê dane Edî Newrûz. Pê ji voj jî cejna Newrûzê. Erê voj jî me pîç kiriye, ew jî mudîleke mudîleke din e. Me voj jî pîç kiriye. Erê. Voj qîzî çiya dike ez jî didirim. Kî? Qîzî min qîzî min çiya dike ez jî didirim. He. Ka were were xwe kir pîç kemînî ka were were. Were were. Ka were were. Were qîzî were. Ka were. Ka navê te bixêr? Navê min Evîn e. Evîn. Tu ji dayika xwe elimî? Tu fêr bûye? Na, min meraq kir xwe tenê bûm. Tu kijan mesela tu çi çêdikî vay? Va bi pîj û desta çêdikim. Ew bi desta tu çêdikî? Erê xwe derzî xwe heye. Derzî? Û derzî? Erê. Na, pî pîj û derzî. Derzî hûn ê newlûn e. He. Xwe derzî xwe ye. He. Niha dayika te nizanê? Na, dê min nizanê. Nizanê. Tu kê tu hû kirî? Wala jinek apî min ez çûm ber destom xwe hû kir ez hû bûm. Baş e. Baş e. Niha tu zanî wek dayika xwe bidirî? Na, ez zêde nizanim. Na di gund de çend terzî hene, çend jin hene? Wala sê çarek in. Navê wan çi ne? Dayika te ye? Mama ye, Ferîhe ye. Erê. Biko xalê baba ye. Erê. Amojneke min e didurê. Navê xwe çi ye? Xalê baba didurê. Nêfa Edlan e. Edlan, ê din? Ê din jî Alî ye. Alî ye. Erê, ana didurê. Ew giştî didurê? Erê. Ê herê jîhatê kî ye? Ê herê jîhatê Mama û jinka ke em bêjin vê ye. Dayika te ye? Erê, û Ferîhe ye. Silavê me ji bo wan jî. Erê, destê we sax be. Spas bi saeta we xweş. Bi rastî jî gelekî te ciwan dirûtine, gelekî xweş te dirûtine. Dirûnê min e şabo milet gitîne min. Şema şabo dirûn milet gitîne bo min. Kî şabo dirê bo wan e. Ê min dirûnê min e nacehe milet gitîne bo min. Zibûnê min e pir yanî. Erê, erê, destê te sax be. Sax bî. Temaşevanên me du gund bi navê Piling hene. Me got ev jî Pilinga a mezin e. Em derbas bûn spasiya miletê gund dikin. Ji xwe em ê pirsa me ji Apê Îsmaîl bê. Ji ber ku Apê Îsmaîl jî ê herî bi temen mezin di gund de ye. Me xwest em dîroka gundê Piling nas bikin. Nav ji kê hatî, kê ava kirî, ji çi eşîrê ne, em ê bi hev re nas bikin. Apê Îsmaîl merheba. Ehlen we sehlen. Tu çawa ye, tu baş e? Elhemdullah salixê te baş e elhemdullah. Sax be, înşallah tu tim baş bê. Baş e û serê we be. Sax be. Apê Îsmaîl ê herî mezin di gunda tu ye. Çito? Ê herî bi temel mezin tu yê ne? He? Ê herî mezin emir tu ye. Erê. Ne? İnşallah tu herî bimînê mezin. Em navê gund çima navê pilinj ki hatiye? Wala navê piling me bi xwe nedît çi nav lê bû. Divê heywanat le tê de hebûne. Piling bûn. Piling mal mal tê tune bûne. Erê. Avek di bêder kêra, avek dimeşiya. Heywana dihatine dorê avê. Av bere feyyê re dimeşiyayê ye. Dihatine milet lê piling lê kir, piling lê kir, ku hatin vêrkê şên kirin jî piling. A nav bû piling. A nav li ser piling çû. Kijan Em jî bere nêv vir dabûn, em el çeqerênên bûn. Ku derê hew gund? Çeqerên li hêvî ereban e. Erê. Em el wir bûn berê. Ê va erda Erdê me wir de hindik bûn. Me hat li vê derê Elto re hebûn wan û Ew eşîra ke. Eş ew jî Elê Dîlan bûn. Ew jî Elê Dînî ne? Erê li hev dixistin. Barê çûne serê kanî, hinek çûne Kobanê. Me jî hat erd ji wan kirî, me ew erda ji wan kirî. Em giştî hat ketinê. Ha, yani ji vê gundî hatin vir. Erê. Ama berê milet hebû li vir. Erê milet hebû erê. He. Ew jî merî we bûn? Merî me bûn lê. Wî bi xwe eşîrê Elî Dînî ne? Ew jî Elî Dînî ew jî Elî Dînî. He. Erê. Kijan fixda ye? Em Otmanî ne. Otmanî. Erê, Elî Dînê atî me Otmanî vê re dibîn. He. Baş e. Erê. Dema wîn hatine gund wê demê kî hat ji we? Mezinê we kî bûn? Mezinê me Hec Ebas Rehmetî. Rehma Xwedê lê be. Evdoyê Çêl rehmetî, Doho rehmetî bû. Dohoyê birayê min li vê der dev dayî li vê der kê bû û êdî kota Elto re erd firot. Birayê min Taho hate çû cem wan got wer erda bikirin. Gune bê erd in li cem xelkê ortaxê dikine. Wer erda bikirin. Hate erd ji Elto re kirin malê xwe hûn kirin hêkê. Berê mal hebûn. Erê. Berê mal hebûn? Erê berê mal berî me hebû dê. Dem tu li ku derê ji dayik bû? Tu li vir çêbû lê li wê gundî? Li wê gundî. Tu li wê gundî ji dayik bû? Erê. Tê bîra te dema wîn hatine vir? Erê erê tê bîra min em gundî baş. Tu çend salî bû dema tu hatî gund? Hat me gund emrî min 26 heft sal bûn. Tu mezin hat? Erê. Ana emrê te çiqas e? 88 e. 88. İnşallah sihhet xweş bê, temenek dirêj bê. Dema hatine û niha gund hemî merî hev ne. Gî bira gişkî birazê min in. Giştî bira birazê min in. Giştî niha gund gî birazê te. Gişkî birazê min û zarê birazê min in. Ha. Kesekî xeyr tê tune ne ebeden. Kes xerîb tune. Na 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 ji bavekî hîn ez im û êdî jî gî birazê min û zarê birazê min in. Hûn ez jî sax im. De inşallah temenê temenê te dirêj be. 80 malî çêbî. Heftê heştê malin ha gund. Na gelek bela bûye. Hinek li wir e, hinek li wir e. Bela bûye. Wê da çûne hinek li bakur in, hinek li xerbî ne. He. Berê û da mîvan hebû. Pirî me çû Kobanê, niha nîvî me jî li Kobanê ye. Li gund çûne Kobanê. Kobanê birayê min birayê min li Kobanê ne, zarê birayê min li Kobanê ne. Erê. Navê wan çi ne? Navê wan hemê Ayîbê zorê xwe va. Zorê Tahoyê Ayîbê ne. Pir were pir. Berê oda mîvan hebû li gund. Çi hebû? Oda mîvan hebû. Oda? He? Oda hebûn de. A kê bû? O Hec Abês bû. Çi yê te? Bavê te? Birayê min bû. Birê te bû. Erê. He. Heya ber vê bi çend sal oda hebû? Wala berî çel salî bû. Û de hebû. Erê. Mekteb wel ku derê xwend? Mekteb tune bû li me. Tune bû? Na mekteb got mekteb em hatin cê şiva me va me va qurfana me wastak dî ji me re ji Heleb wast va qurfana danîn. Mekteb tune bû. Na wel we nexwend? Na. Te nexwend? Min xwendê min Quran xwend. Li cem kê? Li cem şêxekî ereba bû. Hata meydanê mala eme ortax e û sûyê xelê ortax bûn em. Û sûyê xelê yek yekî ereb umir mezin bû anî zorê xwe xwendin dan. Ez jî vêre rûniştim min jî xwend. Quran xwend. Emer cem apê Xidir. Apê Xidir ji xwe mekteb we bi xwe çêkirine. Elê me bi xwe anî vêrê. We bi xwe anî. Yani binere ji ber ku ziman ne zimanê me re be zehmet jî. Me re her zimanekî din bixwînê ya û xwe taybet em bêjin herim giştî Kurd in. Herima we Kobanê giştî Kurmanc in, Kurd in. Ereb jî tine. Li ema em bêjin mamosteyê we li vir Kurmanc bûn Ereb bûn. Kurmanc in. Ê berê. Berê na Ereb. Ereb ne? Kurmanc. Ana mamosteyê me çi bûne? Zarokê me bi zimanê xwe dixwîne. Berê. Ew me ji Xalê İsmaîl jî pirs kir ûde baş tê bîra we ne? Ûde erê hebû. Ka ji min re behsa ûdê bike. Ûde em diçûn lêr û diniştin şev. Erê. Bi rû diçûn lêr û diniştin. Erê. We çi dikir? We nîqaşê we çi bûn? Stram hebûn, tune bûn? Şor dikirin û Dengbêjî hebû. Kê dengbêjî digot? Milet gî digot. Şor hebû ji xwe re cemaat rûniştî bû gudarî dikir. Erê. Mezinê we rûdinişte? Lê hebûn lê rûdiniştin erê. Erê. Belê. Erê. Dikanê navê wê kesayetna bêjê ê daha de rûdiniştin kî bûn? Ê opê me gî dihatin, opê me wê çaxê gî sax bûn. Gî sax bûn. Erê gî dihatin odê rûdiniştin, em jî diçûn, em zorî bûn, çûk bûn. Em jî diçûne odê endê wan ji xwe re rûdiniştin. Dema cejn eyd bihatiba çi dikir? Eyd. Cejn, cejn. Eyd Nîrûz. Na na cejn, cejn, eyd. Eyda biçûk a mezin. Eydî do me eydî hav dikir û çûk. Yani em bêjin xwarin ne bi hev re bû. Erê xwarin bi hev. Xwarina we bi hev re bû. Erê erê. Dawat çê bibana dawat. Dawat çê bûna lê bi hev. Çend roja dawat dibûn? Sê roja. Sê roja dawat çê dibûn vê gundî. Erê. He. Sê roja çê. Belê. Di gunda ava we xweş e, şêrîn e? Tune no ne şêrîn e, tehl e. Tehl e. Wî navê xwe ji ku tîne? Wala em ji gundo tînin, derbazinê tînin. Derbazinê. Bîrê we hene? Bîrê me hene lê wê vane. Bîrê hene bes ova şûr e nêve. Ji bo çandinê dibe? Erê bo fera bişûyî dibe, çandinê dibe. Bes vexwarinê û çayê nabe. Şûr e. Şûr e. Niha em bêjin di gundê we de erdê we gişta hene? Erê gişt. Zeviyê we hene. Gişê diçînin. Yani wî debara xwe pê dikin. Em diçînin lê erê. Wî çi diçîne di gunda? Walo cihê genim e. Erê. Em diçînin. Bîstan. Bîstan û vî tune û bejî. Bejî. Erê. Bejî em dikine cih û genim. Tamam em gelek spasiya we dikin. Saeta we xweş. Spas saeta we xweş. Ahlen ve sahlen. Zarokên hêja û delal Merheba ji we re Çawa ne? Ev küçükê kê ye? Ka bigir ka. Ka ne bigire? He? Eh, eh, küçük gir. Tişt nake. Ev te çi ye? Ev te? Ev xwe çi ye? Kake. He? Kake? Nav nav çi nav? Kutki. Navê lêwik? Bu kake. Kake. Oh, çi navê xwe xweş e keke. Ka kemerî bine keke wer wer wer. Küçük te. He, küçük küçük küçük. Navê te çi ye? Dari. Dari. Navê te? Navê te? Çi? Reşê? Navê te çi ye? Keke. Navê te? Deriyo. Pez dare kê ye? Pez. Yekê. Ka wer wer. Çi ye? Tir ber pez bû no. Ka bigir min te re bê. Kawa were men ber pezê te wer. Kawa wer wer. Ha na tu dere tu rê çend saet ber pez dibê? Tu jê çend saet ber pez dibê? Du saeta. Tu dibê ku derê? Kuçê. Kamerê xana bike. Ji bo temaşevan te bîne. Ha ha eywe. Tu dere mektebê dixwînî. 16 corna tu mir dibê pere bike. Ez pere digirim. Qedeş pere bîtir Çara? He? Baş e. Hûn ji dixwînin? Giştî? Kî jî hatî ji we? Tu sisiya? Kî jî hatiye? Kî ji we zîrek e? Jî hatiye? Xwendina kê baş e ji we? Xwendina kê baş e ji we? Ji we ê talabê çara. Wîn wîn ji we. Ji we xwe. He? Hev. Wî siz dikin? Erê. Bêxeml û rewşe. Wî zanin? Kijan sazî zanin? He? Kijan sazî dike? He? Kijan stranê? Ka bêje? He? Ka were? He? Kajar çep bixin. Dê? He? Keke were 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 were. Tu dixwînî? Keke nizane. Nizane. He? Ka dewerê we çend ne? Were were şiyar. He? Dere ku? Ku da here mal? Hele were were. Em mîvanê te ne, şiyarê me bêne were. He? Şiyar. Çend birane, çend xuşkine? Xuşkek û sê biran. Sê bira. Yvana kamera olsa bir eski peş der mi? Avê de? Dijla. Her kijan dice. Hev. Xuşka te ye? Herê, û kê va? Cuma. Herê? Diyar kaniye? Diyar mol. He? Mol. Bavê te çi karî dike? Bavê te çi karî dike? Tiştekî nake. Mal e. He? Pezê we jî heye? Çi? Pez? Dewarê we jî heye? Tune? Yvana ez giştim bira û Kê heye ji we? Ê me haretî me. He? Kesî tune. Tune? Giştî hevalê hev ne? Ama Hevalê hev ne? He? Min çi dirîzin? Îstikê we çi hene li gunda? Ama wanî tu bê hev didin. Erê, çi va? Talib me da dirîzin. Çavê xwe da dikin. Ka were were, kek were. Û çi va? Û çi va dirîzin? Îstikê we çi hene? Tu bê hev didin. Talib hem me da dirîzin. Me da çi yerim Kurmancî? Çavê xwe digirin. He? Ne tu Kurmancı, gere tu Kurmancı zanibe. Tu ji ku yê? Ka wer vir vir. Min bêje? E tu Kurmanc e? He? Bir Erebî Tu Erebî zane. Ê wer lîskî we çi ne? Şiyar. Sîmet didin şûpî hev. Şûpî hev erê. Çavê xwe xweş dikin. Erê. Tu were. Li were were. Li were min temaşevan te bîne were were tu dixwînî. Fedî dike. Ka wîn herû dirîzin li vir. Tu kê ve hevalê we ka kê ne hevalê we? Hevalê me yekî vê. Ê nehatin ê din gund. Gund. He? Neyvana. He? Neyvan yekî Hemîde. Rêcber. Erê. İsmail. Eh, sê heval te hene. Ha İsmail hava. He? Baş e. Ha pezê te çû ha. He, pezê te çû. Diyar bi xatire we. Ê, tiyê suret ki bigire, fotoğraf ki bigire. Dê. Dê bi xatire we. Bye. Temaşevan me ezîz em spasiya we dikin û heya niha wî li ber ekranê bûn we li me temaşe dikir we li gundê piling bi me re nas kir. Em ê xatir ji we bixwazin. Heya heftekî din li gundekî din ka em ê binêrin ya em ê li Kobanê bin ya em ê deverek din bin. Em ê dîsa berre bin li benda me bin.